Dem baş temaşevanên hêja dîsa bi xelekekê re di bin navnîşana Êla Kîkan di dîrokê de mêvanê min Fexrî Kîkaniyê karmendek bû di kanala Kurdistan TV de ofîsa Dihokê beşê erşîfê 15 salan û endamê di niqaba hunermenda li Kurdistanê û li Iraqê û endamê di komela xoşnivîsan de ya xetatîna ya Iraqê de û endamê Yekîtiya Rojnamevana yê li Kurdistanê beşê erşîfê silav û rêz ji te re. Silav û rêz ji te re, ji temaşevana re û ji hemû miletê me Kîkan re li her cihekî li dinyayê. Belê, navê Kîkan. Spasiya te dikim te ev derfet da min. Min zengîniyê em navê navê Kîkan, navê Kîkan. Wata wê mehna vê navê çi ye? Belê ez navê Kîkan bêjim. Divê ez bêjim te ku Kîkan, Kîkî, Çîçî, Kîkî ye, Kîkanî ye, Şiyaş e, ev navana giş ramana wê qebîla Kîkan e. Xelkek her deverekê, her coğrafyekê bi şiklekî navê Kîkan dibêje. Kîkan cara yeka navê Kîkan hatî gotin di dîrokê de Mesûdî behs kiriye sala 1059 mîladî di kitêba xwe de El-Îşraf û Tenbîh melpera 78 de gotî qebaîlê Kurdayê serekî ev in Bazincan, Şûhincan, Şadincan, Neşawîra, Mûdîkan, Lir, Cewzeqan, Cewaniye, Barisiyan, Celaliye, Mistekan, Cebarqe, Çiroxan, Kîkan, Macirdan, Hezbaniye. Meqrîzî jî behs kiriye gotiye qebaîlê Kurda Goran, Hezbaniye, Beşnewiye, Şahincaniye, Rilciye, Yezûliye, Mehraniye, Zirariye, Kîkaniye, Cak, Lir, Dimbiliye, Rewadiye, Dasiniye, Hekariye, Hemîdiye, Werkeciye, Merwaniye, Celaliye, Şembekiye. Istexirî jî behsê Kîkana kiriye. Komek nivîser û dîrokzan û dîroknivîs seranserî cîhanê behsê qebîla Kîkan kiriye anku Konfederasyona Kîkan kiriye. Hoza Kîkan an Konfederasyona Kîkan hozek Kurd e, resen e, koçer e, berevaniyek tund û tîj nasnama xwe ya qomî ya netewî re kiriye û erdê xwe parastiye. Heger em bên ramana mana Kîkan zimanê Kurdî de her yek peyva Kîkan bi şêwekî ji xwe re şilove dike. Lê li gor mezdar me xwendî, li gor îxtiyarê me pisyar jê kirî, li gor dîdarê me bi xelkê kirî hoza Kîkan zimanê Kurdî berî de her navek hatiba gotin heger îtîbar heba an mîr ba an şah ba digotinê kî. Yani wek kî exbar, kî qubat lemanê qebîla Kîkan ramana wê mîrê mîra ye. Yani emîr el umara û rêwayek de heye dibêje kaniya kiya ye. Yani kaniya axawata ye, kaniya maqula ye. Em em bêtir pesnê vê qebîlê nadin çî ku em jê ne. De xelk nebêjin teterrufê dike an mubalexê dike. Dîroka Kurda Kurda nenivîsiye, Tirk û Ereb û Ecema nivîsiye. Lemanê jêderê Kurdî an serokaniyê Kurdî li ber destê me zêde kêm in. Û gelek melper û gelek qonax ji vê qebîlê wendan in ne berçav in. Yani Salahaddin hindek ji xwe dibirin û Şah Abbasê Safewî hindek ji xwe dibirin û seranserî dîrokê Kîkan bela bûn. Navê Kîkan, ramana Kîkan mîrê mîra ye û rîwayek dibêje kaniya kiya ye. Li gor mezdara li gor tiştê em guh lê dibin. Mewtinê Kîkan an welatê Kîkan ê serekî dinya giş zane û tu jî zane beriya Mêrdînê ye û dormandorê wê. Piştî Serkizpîko çêbû hindek li ser xetê man hindek li bin xetê man berî hudûd tune bûn. Heger em bên qebîla Kîkan qebîla Kurd gelek kevn e. Em nikarin bi delîl û bi îthbat bêjin fetra hatina wê an xuyabûna wê ji filan salê heta filan salê çingî me jê der berdest tune ne. Em bêtir yanî. Îtîmada me li ser pîremêra ye û li ber hindek mezarê dikevin. Kîkan yanî kîkan Kurd in û di welatê xwe de ne mewcûd in beriya 2000 sale berî mîladê jî. Yani kîkan ne ji xêr ne ji kewkebekî din hatine vê manteqê. Xelkê vê manteqê ne, xelkê vê coğrafyê ne. Rêwayek dibêje kîkan tayeke an ku şaxeke ji qebîla Part eva gelek kevin û tayê kîkan an ku eşîre di kîkan bi hatine girêdan konfederasyona kîkan bi hatin girêdan ev in. Şukurane, Simêlane, Seroxanane, Necarane, Omerane, Kîskan in, Sînikan in, Rimakan in, Azîzan in, Gosekan in, Morîkan in, Elîxanan in, Birhîmzirkan in, Çimikan in, Kirdikan in, Şêxan in, Aldaûd in û Xelecan bi her sîtayet xwe ve Emereka û Temereka û Heseneka. Tişta em ji kîkan dizanin ev e. Ev nav li dawiyê peyda bûn yanî em bêjin ji 500 sala vir de. Baş e ew tefasîlê kîkanê berî 500 sala kî bûn çi bûn ev tenê yani mezerê ku kevin hatî nivîsandin behsa kîkan kiriye Şerefxanê Bedlîsî bû. Kitêba Şerefname de. Şerefname jî li gor tarîxê ne ne demek dûr e, demek nêzîk e. Yani 500 û çend salek bûn. Berî wê kanên dîroka kîkan kanê kê nivîsiyê, kê daye şirovekirin, kê erşîf kiriye hat paş guhê xistin yani hat îhmal kirin. Qebîla kîkan qebîlak resen e, qebîlak mêvandar e, merd e, mêrxas e. Ew heger em dîrokê bişopînin em va tişta gişa dikarin pêş çav bikin. Belê ji xwe gava te got kaniya keyayî, kaniya axayî yan mîrê mîrayî berî tu derbas bi ji xwe min digot min got qey ev ya wîraset e min digot kîkan em hemû axe ne. Em hemû xwe axe dibînin çima em jî nizanin. Kîkan kaniya kiya ye û embara mêra ye. Ma ev ji bî kire bijin ta. Bijî. Kîkan embara embara mêra ye. Bijî. Û te jimartin jî ji xwe camêra jî pirsîn û ev pirsê min jî hebûn. Ew hozên dibin siya vê êlê de te wan jimartin jimart û temaşevan dawiyê karin ji xwe re binivîsînin jî van hozana. Ez ez hez nakim Afo, ez hez nakim kevin bi van tefasîla de çingî hindek umur hene hesas in min ez nêzîk bibim. Eşîrê kîkan an hozê kîkan bi girêdayî yê yê durist yê yê eslî yê neseb ne eşîr in. Ev eşîrê dimayî heftê dimayî biran bêjin muntesib in. Me rêz û îhtiram ji wan re heye. Aha ji xwe re pirse kulo hebû pêşîn hat pirsîn min ji temaşevanan tew got min got tiştê ez zanim 14 ne ê serekî yanî esasî û hinek din hene vay tu dibêje neh in neh. Baş. Te got jî Vana ê em dizanin ê em dizanin ê ê nehatî nivîsandin em nizanin ke çend in. Belê. Te got jî te got belav dibin belavbûna wan li beriya Mêrdînê xwezî tijmer nexşa kîkan yanî xerîta kîkan coğrafya wê taybet anha û ji berê du ana wek hev e lê tu ji me re bêjî li ku ne? Kîkan ez ê bêjim te ku ne. Kîkan li Sûrî welatê Sûrî li Dirbêsiyê ne û gundê dor mandorê wê û serê Kaniyê ne û Til Temerê ne û Hesekê ne û li minteqa Mişêrfê ne û Til Hecerê ne û Nasire ne û Kelase ne û Mehta ne û Qeriya Miftî ne û Salihiyê ne û Ezîziyê ne û Neşwa ne û hindek jî li Şamê ne. Eva li Sûrî. Belê. Kîkanê Kîkanê devera yani welatê Tirkî ser xetê biran bêjin. Helbet Mêrdînê mewtinê Kîkana yê meqelê wan e û beriya wê. Li Qiziltepê hene, eva ku bêjine Donay Sixir, li Dêrka Çiyayê Mazî hene, li Qerecdaxê hene, li Diyarbekirê hene. Li Mûşê hene, li Çinarê hene, li Adanê hene, li Bismilê hene, li Adiyamanê hene, Nisêbînê hene û gelek cihê berbelav jî hene. Li Siûdiyê li Mekkê bi tenê hene, ew jî gelek kevn in. Li Misrê kîkan mewcûd in, berbelav in, nêzîkî 80,000 kesa lê hene û pitriya wan li Seîdê Misrê ne û tehdîden li bajarê Qena û Aqsar û Suhan û Suhac û Îsmaîlî û Iskenderî û dormandorê wê û ew ê dimayî jî xêr bajara muteferrîqe yani berbelav in. Kîkan li Georgia û Şîşan jî hene. Bilad Şam hene. Li Îran li pênc minteqa mewcûd in. Qoçan, Aşxana, Esfirayîn, Bencûrd, Kilîder. Me tewasil bi wan re heye bi riya înternetê û tercümanê. Yanî kîkan di wextê Sefewiya de Şah Abbas ew biribûna Mintiqa Xurasanê beramberî hêrişên Turkmanistana yanî du çivîk bi kevirekî dikuştin. Hem ji wan xilas dibûn û hem faydeş mêrxasiya wan didîtin. Û heta noka wê de zimanê wan jî Kurdî û Farisî ye. Û jî li Iraqê hene, li Iraqê jî li Mûsil hene, li Duhokê hene, li Zaxo hene, li Hewlêrê hene, li Kerkûkê hene, li Bexda hene, li Şingalê hene, li Zimar hene, li Tila'ferê hene, li Cinûbê Iraqê hene. Ev berbelavbûna wan jî sebebê wê dagîrkera dagîrkirina Osmaniya ji erdê Iraqê re. Ev e kurtiyek ez te dibêjim. Belê. Ji xwe berî pirsa xwe yê din jî bikim, tu gelekî xebitî di vî hawî de wek erşîf Di pirtûkek te jî tiştê ez zanim di pêşerojê de wê derkeve li ser kîkan. Ez nizanim ka tê çi navî lê bike wê di rêdana Xwedê wê bigê milet û wê belav be. Ev pirtûka te tenê te jêder û mesdar ji pirtûka aniye ya henê êgo alîkariya te jî kirine? Eva sala heştayê ez lêkolînê û şopandinê dikim Arşîfê Hoza Kîkan, Qebîla Kîkan kom dikim bi harîkariya Dixtor Muhammed Salih Abdulqadir Torînê Îskanawayê Simêlî Comêrî ew harîkariya min dike hatûn çûnê min ew pê tikefil bûye û ez 23 cara çûm Tirkî min xwe gihandiye erşîfê Osmanî û gelek belge û gelek wetayêq û mextûtat min dest xwe banîne. Ez erşîfekî kîkan kom dikim. Min nêzîkî 40 50 dîdara jî çêkirî kalemêra re, bîrejina re, dan emra re yanî ev kesanê ku tiştekî ji tarîxê zanin, tişt çavê xwe dîtibin. Min dîdar bi dan emrê di roj avar kirine, min bi ê Tirkî kirine, min bi vêre li Iraqê kirine. Ez min dîdar bi mala İbrahim Paşayê Milîr kiriye, min dîdar bi malbata Helac re kiriye, min dîdar bi İsmail Ağayê Xelecî re kiriye, Ebdulhemîdê İsmail Ağayê Xelecî re kiriye, min dîdar bi gelek kesan kiriye. Ji xeyrî ku ev ê bi riya înternetê em ew dikin û dest xwe tînin gelek belgê belgê di erşîfê yê di Osmanî hatine destê min lê em muhtacê tercümanê ne û ji hev safî bikin û ew bikin. Kitêba Kîkan bi dev bi dev gotina wê gelek asan û sehl e. Bes wextê tu hozek wek Kîkan tarîxa wê hinde berfireh be û sê çar pênc dewleta berbelav bin û hindek jê bi kurdî dipeyivin û hindek jê bi tirkî dipeyivin û hindek jê bi erebî dipeyivin û hindek jê bi kurmancî dipeyivin yanî komkirina vî erşîfa û bêjinkirina vî erşîfa ne emrekî yanî sahil e. Wext jêr dibê qonaxek baş ez çûme yanî min erşîf kom kiriye qonaxek baş min belge û tişt dest xwe bianîne û hêdê dî em çê dikin inşallah em kerga va xilas bû navê kitêbê dîroka hoza kîkana. Dîroka zimanê hoza kîkanê bi zimanê erebî be. Bi zimanê erebî be? Cara yeka bi zimanê erebî be. Teb'a di dua ez ê bikim zimanê kurmancî. Gelekî baş. Bi hêvî me û hen û pir in ê zanyar bi ji xwe bi zimanê kurdî yan nivîsandina latînî ku karin vê alîkariyê jî bikin wê tiştekî gelekî baş e. Ev em bi hêvî ne ku nêzîk em vê pirtûkê bibînin û wilo bi jêder û tişkî nivîsandî got em dîroka xwe binivîsîn di vê kanala xwe de ez wilo tekez dikim. Ez wilo terkîz dikim got em dîroka xwe biaxivin ne ê ku dagîrkerê welatê me ser biaxivin. Da ku ez bêtir kîgan ji xelkê re ji temaşevana re bînara re bidim zelalkirin xuyakirin kîkan Musulmanê Sinnî ne û hindek ji kîkana li ser şîa ne li ser mezhebê Caferî ne ew jî sebeb çi ye? Sebebê jin anînê û meîşetê û têkeliyê. Ew jî ew in bismamê me hoza yanî tayê Omeran ew ê ku li rojhelata Mûsilê dijîn navbêna Mûsilê û Hewlêrê. Kîkanê me devera Tilaferê bi Tirkmanî diaxivin ew jî ji ber têkiliyê û cografiyê lê eslê xwe Kurd in, Kurdê resen in. Kîkanê di cunûbê Iraqê bi Erebî diaxivin û em ê mayî bi Kurmancî diaxivin. Ê gelo tu xwe tişta bizanî yani. Ev kesê gel ne bi zimanê Kurdî diaxivin. Evana dibêjin em Kurd in û kîkînê yan xwe wenda kirine. Dibêjin em Kurd in em kîkîne lê têkelî û cografiye û yanî niştecîbûn bûye eger ku em vî zimanî baxivin. Baş, baş. Ew jî ew jî baş Google. Zimanê zimanê kîkanê serekî yê dayik zimanê kurmanciya botaniya şêrîn e. Dinya bira givê bizane. û em kîkanê em kîkanê başûrê Kurdistanê yê Iraqê ewa nêzîk 300 400 sale em li deverekê dijîn bijinê şora kîkan ji Duhokê heta Mûsil ev deşta em lê ne. Me heta noka ev ziman ji dest nedayî û em kurmanciya xwe dadixibin. Em têkiliyê dormandorê xwe jî dikin me cîranê me Êzidîn û cîranê me filan û Ereb in. Em gel wan dijîn û biraytî û zimanê me wekî xwe mayî nehatî guherîn. Baş. Baş. Ez ji xwe te ana tu di peyivê yan tu diaxive ez bêm tu ji dirbêsiyê yan ez dihokê min ji xwe wek hevdûyî. Tu cudahûn cudabûn tune yê di peyvê de gotinê de. Bûyerên bûyerên Ez Fermûk. Belê. Diya ez bêjim te ku min min yani rewşenbîriya min erebî ye lê min îhtîmam gelek dayê zimanê kurdî min kar dawaîrê kurdî kirine min îlamê kiriye û televîzyonê min kiriye û îdaa televîzyona yani ev ebra min min li van cî hebûrandiye min ji karekî de nekiriye. Baş karekî pîroz Kîkan feqerak dima bû min diye ez ji te bidim ronayî kirin. Belê. Kîkan mîrê Kîkana Îzedîn Xidr bin Mihemed el Kîkanî û birayê wî li serdemê Eyûbiya gihîştin Eyûbiya û Eyûbiya gelek mifa şimêraniya wan dîtin gelek beşdarî di şera de kirin çûn sala 1187 çûn şerê Hetînê piştî ew şer xelas bû Turan Şah re çûn Yemenê 50 sala li Yemenê şer kirin piştî wê hatin Bexda ji Bexda hatin Samirra û hatin Beled û hatin Tikrît û heta gihîştin welatê Mûsil. Em ê vê temamiya wê hijmayê em ê pê baxivin. Belê. Baş. Bûyerên çi bûyerên girîng got ev êla kîkan tê derbas vate bûyerek got got sûpa hat ceyşa Selaheddîn de bûn. Ev yek ji wan. Çi wilo ehdasnî gelkî girîng ev êl tê derbas bûye. Tamam, ez te me temaşevan jî hemû silava dikin, pirsê wan jî ji xwe nav pirsa de jî te bersiv dan. Û ez bi hêvî min ji xwe êgo pirs kirbe û ez çi ji bîr bikim yan min dît. Dema xelekê wilo dirêj dibe, karê taybetî ji lêkolînger Fexrî Kîkan rê re bişîne û pirsa xwe jê bike. Ew jî dibe. Rûdanên ku di tarîxa Kîkan de çêbûne, em ê em ê yê girîng bêjin, yê ne girîng em nabêjin. Yekemîn rûdan wexta xalaca ji Kîkan cuda bûn, înfîsal bûn. Yani ev ye em dikarin bêjin xesaretek bû, xweziya çênebûbaye. Maban qebîlek mestir û mesafek erd mesir destê wan de baye. Rûdana de dua li şerê Kemala wexta Delî Mîrxanêkî kî li wî wexta ew mezinêkî kan bû, zeîmêkî kan bû. Çû şerê Kemala li wî şerî hat kuştin. Ez hez nakim van tefasîla bi hûratî ez bêjim çunkî bila ez bêjim te eva malumatê kitêbê ne ez hez nakim hemû tişta bêjim bes em ê xutut ame baxivin. Wexta Delî Mîrxanêkî kî hat kuştin neksek bû şkîkan re. Neksek di şkîkan re çêbû wexta rûdanek di çêbû şerê kîkan û milan. Şerê kîkan û begara dinya ge pêzane û ê çav dîtiye ser şehîda hazir bûye min dîdar pê çêkiriye xelkê Rojavayê. Şehîdbûna Şêx Salim Yusuf destê terorista yanî zerarek mezin li Kîkanê Başûr hat kirin rehma Xwedê lê be. Valatiyek peyda kir bes baş bû kurê wî Yusuf cî wî girt ew welatî tije kir. Rûdanek mestir çêbû li Iraqê li Başûr li dawiya çerxê hijdê. Dema Osmaniya Iraq dagîr kiribû mezinê Kîkana Îskan Axayê Simêlî bû. Îskan Axayê Simêlî mezinê Kîkan bû nedihêla xortê Kîkan herin eskera Tirka bikin. Xûk û bacî nedida Tirka. Ji ber vê çendê em karin bêjin newa dijminatiyek navbena wî û Sulta Osmanî çêbû. Manteqak heye navbêna gundê me yani şora Kîkan û Mûsil dibêjinê Qewsiyat. Manteqekî girin û nawalin û kortin û İskan Ağa ê Simêlî ê Kîkî li wê deverê zilam û duyî jî pê re li karwanê di Osmaniya dixistin û digotin sûka me xweş sûk e bes gaza me biçûk e behsa rimê bû. Li carekê li karwan xistin yek ji karwan xwe veşart nav dehla û nehat kuştin. Xwe gihan Mûsil di wî wextî de Hisên Paşa li Celîlî waliyê Mûsilê bû gotê qewmek heye divê dirê dibêjinê kîkan tadeyî li karwanê di Osmaniya dikin. Ev karwan ji Stenbolê dihatin Bexda dihatin Mûsil riya yanî duwelî bû riya rêbuhara bû. Rabû qawetek leşkerî çêkirin û Îskan Axa û Ebdulkerîmê Cerba ê Şemberî girtin li dawiya çerxê hijdê li Mûsilê li sûka Etara beramberî منطقة belediyê li beramberî cisrê Hesinê Îngilîzî sêdare kirin. Piştî Îskan Axa hat sêdare kirin yani nekbek neksek bi qebîlê ket gelek cara Osmaniya ferman bi kîkan ara kiriye bes ew cara fermana bi taybet a mala Îskan Axa malbata Îskan Axa bela bûn ê xwe veşart û ê çû aliyê Zaxo û ê çû aliyê Remadî Rojavayê Iraqê piştî wî Hesen Axa axatî kir piştî Hesen Axa Şêxo axatî kir û piştî Şêxo. Yunus Axatî kir û piştî Yunus Ebdulkerîm Axatî kir û piştî Ebdulkerîm Şêxoyê di duwê Axatî kir. Ji ber hebûna gelek fermana mixabin cihê daxeyê ev malbat yanî hukmê wa sulta wa hinekî zeîf bû. Lemanê eşîra Şukura a ku ez jê me axatî girt û axatî girt jî da ku eşîr wenda nebe, da ku eşîr bela nebe. Axatî kir û heta noka berdewam axatî xwe. Ev ti ti li ser Başûrê Kurdistanê dibêje. Bêtir, ne? Eva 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 ev tiştê noka min behs kir ê Başûrê Kurdistanê ye. Şerê Begara û Kîka şerê Begara û Kîkan Rojhelatê bû, Rojava bû. Erê demek an ev fermok fermok. Ew jî sebeb du tişt bûn. Sebebê serekî yê heqîqî jinka şerabî bû. Em hez nakin tefasîla pê baxivin. Ne cihê wê ew ê. Û sebeba ku dibêjin xêr mubaşir erd û çeran bû. Rast. Erdê kan erdê kan her dem têr av û çeran bû xelkekî temaya xwe dibirê û kîkana dîfaa erdê xwe kir heta yanî qonaxa gelek baş û nehêle tu cara tedîlê bikirin. Em rêz û silavêş em rêz û silavêş mala Ristama xar dişînin ewana erdê kîkan fireh kir û ewana dewrekî baş tarîxa kîkan de hebû. Baş demek hey te tu li peyivî û te got û te got yanî tu ser serkerdeyên kîkan ê ku yek dibêje mezinê kîkan bêjin li başûrê Kurdistanê. Li deverê din tu karî bêjî yan na? Belê. Osman Axayê Rojavayê Kurdistanê Osman Axayê Xelecî mezinê Xilaca bû axatî li kîkan gişî kiriye. Li Sûriyê, li Rojava mala Xelo axatî li Simêra kirine. Ez hez nakim nava bêjim rastî yanî min navê umur hesasî çê bibin. Bes axayê ber berz yanî ê min deng marûf in yanî hewce nakim nava bêjim. Tamam, demek ji xwe pirsa kulo hebû vay te te bersiva wan da ciwan wa bersiva te hat dan. Mala mala Ristem axa Seyid Ristem malek seyid bûn, malek muhterem bûn, dîndar bûn, xudan xêr û selah bûn, xudan başî bûn. Ewana jî qonaxek baş ji tarîxa kîkan meşandin û ewana xizmeta kîkan kirine û ewana şer ji ber kîkan kirine û ewana şehîd dane yanî divê em va tişta berçav bikin. Me rêz û ihtiram ji wan re heye. Tu tu axivî ji xwe li ser sê perçê Kurdistanê li Rojhilatî Kurdistanê yan di nav du kevana de li Kurdistan Îran kîkan henî yan na? Li kîkan li devera Xurasanê hene 17 tayê kîkan li wirê hene. Ew jî li mintiqa Xorasanê ne, li mintiqa Esfirayîn in, Aşxane, Qoçan, Kilîdar, Bencûr, li pênc muqataa mewcûd in li Xorasanê. Sebebê wicûda wan, sebeba wicûda wan li wê mintiqê Şah Abbas ew birin wêrê beramberî hêrişê Tirkmanistana ew ê ku Rûsya dihat Îranê. Her nefsa wext jî ew nefî bûn, yanî sorgûn bûn, birin wêrê. Û heta nûka jî wêrê me berdewamî têkelî bi wan re heye û em bi wan re dadixivin bi riya tercemanê û em yanî ew ku bêjin bi riya Facebookê em bi wan re dadixivin. Baş xwe Me rêz û silav ji mamosta Resûl Newrûzî re heye, ew jî kîkan e, belkî guh li dengê me dibe li Rojhilata Kurdistanê. Ev ji xwe ev xelek wilo bi rengek giştî bû. Pirtûka te movik bi movik wê bê gotin karê 8 sala ne hindik e. Ez nizanim wê çiqasî din dirêj be û ji xwe em bi hêvîn wê çaxê li ser înternetê jî bê belavkirin û wê bê belavkirin ez bi hêvî me. Vî hayî movik bi movik wê her tiştê de hebe. Hêviya serkeftinê ji xwe ez ji te re dikim û lêkolînger Fexrî Kîkanî bi xwe. Pirsê min nema û di nav rijîm pirsê temaşevana got û pirsnî hebûn jî ji xwe te bersiva wan te ji ber xwe dida. Bawer bike bawer bike mamosta ev camxana li pişt min ev dolaba li pişt min tije erşîf e. Ji Tirkî ji min re hatiye, ji Sûrî ji min re hatiye, ji Îran ji min re hatiye, ji nav Ereba ji min re hatiye. Beşek jê terceman bûye. Ez sopasiya Îbrahîm Necarî dikim li Stenbûl û kekê xwe Elîşan li Diyarbekirê dikim. Karê tercemanê ji min re dikin û min sopasiyek heye ji van kesan re ku harîkariya min kirine bi nivîsana vê kitêbê yê ewil şehîd mamê min Salim Yusuf serokê eşîra Kîkanê Iraqê parêzer Cema Mihemed dîrok nivîs an dîrokzan Salih Yunus Ebû Yarib Diktor Abdulhemîd İsmail Xelecî ji Tirkî Diktor Muhammed Salih û birayê wî Abdulkerîm Torînê Îskan Axa ev şexsî gelek harîkariya min kiriye û berdewam harîkariya min dike. Hatin û çûnê min Tirkî masarîfê min giş ew dide û xizmetek gelek mezin ji min kiriye û şikî kandêr kiriye. Ez sopasiya wî dikim. Rehmetiye mamê min Salih gelek pêzanîn û malumat dane min. Mamosta Ramadan Muhammed Abdulkadir musahih lugawiye ez isti'anê pê dikim gelek cara. Endazyar Fawaz Nasir Şêxo ji Sûriye vê gavê li Siûdiyê ye sopasiya wî dikim. Ez sopasiyek bê sînor ji mamosta Ahmed Ristem re dikim li welatê Almanyayê. Ew gelek harîkarî min kiriye û gelek malumat dane min û gelek şîret li min kirine. Ez sopasiya rehmetiyê mamî Abdulkadir Ristem dikim û sopasiya mamosta Hesen Qiliç dikim li Tirkî û sopasiya Torînê İbrahim Paşayê Milî dikim, İbrahim Abdurrahman dikim û sopasiya Cemîl û Abid Helac dikim li Tirkî. û sopasiya endaziya Resûl Newrûzî dikim ji Kîkanê me yê Rojhelata Kurdistanê û berêz Bahoz Remakî û xêzana wî Enûd Osê Seroxanî evana gelek pêzanîn û kitêb û mixzer dane min û sopasiya mamosta Beşar Salih Smaîl dikim û bi tercim İsmail Taha Şahîn dikim xelkê Sêmêlê ye û sopasiyek bê sînor ji xalê xwe Mihemed Abdulbaqîr dikim Remakî ji Rojava ye û sopasiyek taybet ji birayê xwe Ala er dikim Torînê Ebdiyê Xelo ê Remî Sûriyê dikim û Xelîl Ebdulqadir dikim û ez sopasiya te û bînera jî dikim. Rêz û silav, rêz û silav. Ji xwe ji xwe ji ber vê yekê min nexwest ez gelkî pirsa pir bikim ji bo xatirê pirtûka te. Ji ber ku nabe em bê di hundirê vê xelekê de naveroka pirtûkê hemû em bipirsin û berê min û hêja Fexrî Kîkanî wilo li hevdû kiriye. Pirsnî wilo bi giştî em pirsnî wilo bi giştî bikin. Tiştek tenê mayê min viya ez bêjim te gelek dengbêj stranbêjê koç ku dîwana stran bi hoza kîkan gotine Pîrgure gotiye, Pîrmiço gotiye, Lazgîn Seydo gotiye, Seîd Gabarî gotiye û ji radyoya Êrîvanê Zadîna Şakir gotiye, Şebabê Ehmed gotiye, Kawîs Axa gotiye, Hemed Arif gotiye. Gelek dengbêja stran kîkan gotiye. Heger hozek ne kevin be, ne xwedan dîroka be kesî stran pê nedigot. Belê xwe girêdan nabêna kîkan û keyatiya ya mîr mîrxaniya botan hebû yan na? Belê hebû. Belê hebû. Azîzan û remakan du eşîrin navê wan kîkan re heye. Lê ne gişk bûne kîkan, beşek ji wan bûne kîkan. Bi wasta vê vê çendê yanî kîkana elaqet Cizîra Botan heye. Herekolê heye, Cizîra Botan heye. Mesela bi şiwan re heye. Kerem ke. Pirsek din kîkan ti îmarat çêkirinî yan na? Kîkan wextî du malbat dibin yek. Tayekî peyda dikin. Wexta du ta dibin yek eşîrekê peyda dikin. Wextê du eşîr dibin yek qebîletekê peyda dikin. Bawer bike kîkan konfederasyon e. Hindek furu'ê dibêj Serhedê hatine, hindek ji Ezmîrê hatine, hindek ji Îranê hatine, hindek ji Iraqê hatine. Yanî kîkan îtîhadekî qebelî ye. Belge û îthbat û delîl muhim e, yanî wesayîq muhim e. Kîkan ne eşîrek adî biçûçik e. Eşîrek gelek kevn e û dîrokê de yanî mafê wê hatî xwarin, heqê wê wenda bûye. Yani heta wextê Selahedîn diçûn şer re dewrê wan î siyasî dihat wendakirin, nedihat xuyakirin. Kîkan şerker in, kîkan mêr in, kîkan merd in, kîkan hozek xwendewar in, muteelim in. Bawer bike hukam me hene, efser me hene, parêzer me hene. Yanî te çi dibêj wezaîfê dewletê di nav kîkan de mewcûd in her çar parça jî. Em fexrê û şanaziyê bi wan dibin. Belê. Ciwan ciwan tekez dike, Ciwan Sîno tekez dike li ser di pirsa li ser îmareta Seroxanî kîkî û dibêje û û gelo îmara mepkî hebû mepkiyê li li Tirkiya yan na ji bo vî hayî min dixwest xelek jî dirêj bibe. Dikare bi bêje. Îmara Seroxana hebû û tîmsalê wan mewcûd e li Ezmîrê û coxrafya wan mewcûd e û Seroxana kîkan li beriya Mêrdînê kom kirin. Seroxana rûdanek heye min ji bîr kir ez bêjim te şêrê kîkana xwe şêr e. Şêra ji malbata Helac e, Seroxanî ye. Em fexr û şanaziyê bi vê malbatê dibin, me dîdar bi wan re çêkiriye, bi Cemîlê Helac re û bi Abidê Helac re û bi dirêjî me me ev pirsyar jê kirine. Çîroka şêrê, şêrê keçikek bedew xweşik bû. Firqak an wehdek eskerî ji wê rê derbas bû, çavê wa bêket û tadeyî revandin. Osmanê Elî Xanî eşîra Elî Xan hebû pêket ne bi tenê kî kan pêketin li Pira Reş devera Diyarbekirê ew efser ew zabit kuşt û şêrê vegerand û çîrok dirêj ez hez nakim pê baxivim meselek îctîmaî ye. Me rêz û îhtîram ji Seroxana re heye û ji apê Mûsa re me heye vê gavê ew serokê Seroxana ye. Belê. Û ew awaya din ya te got sûka me xweş sûkê ji xwe ev kîkan exûşêra min nas kir çîrokayê ji vî hawî hatiye. Gelek Kurdê me nizanîbûn ev çîrok ji wan heyî di dema begara deylena newloyê ji xwe va mêvanê min got berê jî min zanîbû. Kîkan min ewil got embara mêra ye. Belê. Kîkan her çar parça yek milet e. Yek sifat e, yek eqliye ye, yek yek sebat e. Yani yek yek mebde e. Kîkan li her çar parça em nikarin bijin ya baş an ê xirab e. Kîkanê başûrê Kurdistanê an Iraqê biran bijin serdemê îskana de ev mequle bi navûdeng e yani ev ev got got bi navûdeng e. Sûka me xweş sûk e, lê gaza me biçûk e. Gaza biçûk behsa Rimê bû. Rimê di Osmaniya dirêj bûn. Yê kîkanê başûr kinik bûn. Te dît şerê partîzanî dikirin, herb esaba dikirin. Yani ji ber vê çendê ev gotin hat tewtîq kirin. Min ji xwe min dixwest ez ez vê pirsê ji te bikim. A sûka me xweş sûk e, gaza me biçûk e. Ser sûka ser sûka normal digot yan tê gotin veya? Yani va karwan hat em ê lêxin bes mixabin gaza me yanî rima me ne wek awan dirêj e. Ji ber vê çendê hat gotin. A. Belê. Gotinek heye li Rojava dibê kîgan exuşêra ji xêrî dizanim çi. Ev gotin ne durist e. Ez ne vê gotinê re me û ez bi tundî vê peyvê refz dikim. Çingî di her şerekî de hindek şaşî çi dibin û her şerekî de hindek xeletî çi dibin. Em vê nakin Qemîs Osman ji xwe re. Kîkan giş miletek in û giş ciwamêr in û zuamayê diwan û axavetê diwan û mezinê diwan maqulê diwan û rêspî diwan. Me rêz û îhtiram ji wan re heye û me ev heye ez bêjim. Belê, ji xwe te got hemû demek hûn yanî mejiyê we li Başûrê Kurdistanê ew jî wek mejiyê me yî wilo ew raman û ew fikir wan em wek hev in. Bawer bike kîkan eger şer tune bi pev re şer dikin, hevdûr şer dikin. Ê ne te dilê min rehet kir te got em jî hemû wek hevdû ne te te dilê min rehet kir. Ez çavê ez çavê bînirê te yek bi yek maçî dikim. Ev ê ku vê gavê me çopînin me dibînin. Heger pirsiyarek wan jî hebe dikarin telîqa binivîsin ez ê wextek din bersiva wan bidim. Erê ji xwe vayî mihim daxist ser şaşê belkî di zindî de zindî di ji xwe wa ciwan dibê ehwilo ha dibê ehwilo te xuya kir te kezeba û her kesek û her kesek min navî ji bîr kiribe şîretek li min kiribe başiyek min kiribe ez daxwaza lêborînê jê dikim. Ez memnûnî wî me. Ev karê camêra yê, gava ku camêr alîkariya me re bikin û me re spasiya wan bike, ev karê camêra yê, karê mezina yê. Ez gelekî ji vî hawî hez dikim ku gava ku yek piçekî, piçekî, hinekî yanî, ev gotina piçek li cem we heye? Erê piçek hinek. E, ji xwe gog alîkarî me re kiribî yan piştgirtiya me re kiribi me re navê wan Navê wan bêje xweş e, tiştî gelekî baş û balkêş. Mamosta ez zatximim ez zatximim ne wek şukurî. Ez jî şimala şimala Saîd Axayê şukurî me bes ez zatximim wek kîkan. Madam ez tarîxa kîkan dinivîsim, tewfîq dikim, erşîv dikim, divê ev zimanê kîkan baxivim. Li her çar perça, her pênc perça. Belê, belê, belê. Ji ber vê yekê û ji ber ku ez zanim Kurd dibêjin gotinek Kurdî kevn heye. Dibê şêx zane çi xistiye hebbanê. Şêx, şêxê berê hebban bi wan re bûn kîseke ji xwe min kirî vîdeo. Ew kîsaya pê him bervedêrî difaa xwe dikir, him nanê xwe dixistê, him pirtûkê xwe dixistê. Şêx digot zanibê çi xistî hebanê. Ez jî dibêjim, ez jî zanim bê min kê kirî mêvanê xwe li ser çi mijarê biaxive. Spasiya te dikim. Dawiya dîdarê ez ê tiştekî bêjim, ronkirinek ji temaşevan ji bînera re. Gele cara te ez dam naskirin ke ez hunermend im jî. Gele cara bibêjin di strana Derwêşa Ebdî serkîkan hatî gotin. Bawer bike Çîroka û dastana Derwêşa Ebdî ne ji dûr ne ji nêzîk çi peywendî çi eleqe bi kîkana tune ye. Ev tenê babetek heye. Bi erebî dibêjin li egrad el wezn wel qafiye navê kîkan hatî gotin. Û kîkan û milan ji kevin di coğrafiya beriya Mêrdînê û Wêran şehrê cîranê hev bûn. Yani hevpeymanê hev bûn birem bêjin. Yek eleqa çîroka derwêş bi kîkan tune ye. Yani dengbêja her yekî bi şêwekî gotiye bi tenê li egrad el wezn û el qafiye ku stran li hev bê kirin yanî hev bê tertîb kirin. Belê, belê. Xwe gelî temaşevana timî êm ez li xelekê xwe de banga me heye mebdeek heye ez ez dev jê nagerim goge newekhevînên kurdî kurdî yan xîlafatê kurdî kurdî şerê kurdî kurdî ti carî ez nînim ser ziman ta ji bo dîrokê bijî ne tenê giz naxwazim ez erşefe tenê nekim na ez dixwazim em ji bîr bikin yanî em em gavê ser birînar bavêjin êdî bes e. Yanî em dîroka xwe erşîv dikin lê yekî kurd û yekî kurd serê hevdû şikenan dibe em ê hêvî bikin ku maçî hev kin û li hevdû bên ji ber ku dijmin tê dilovaniyê û rehmê li kesî nake. Viya ez bêjim te ke çend dîroknivîsa li seranserî dinyayê behsa kîkan kiriye. Çingî me li destpêkê got hoza kîkan hoza gelek kevn e. Mesûdî behsa kîkan kirî di kitêba Îşraf û Tenbîh de, Meqrîzî behsa kîkan kiriye di kitêba Sulûk fî Marîfetil Mulûk de kiriye, Istixirî kiriye, Qelqeşendî kiriye, İbn el-Esîr Cuzrî kiriye, Tarîxa Feyyûm behsa kîkan kiriye, Şerefname Bedlîsî behsa kîkan kiriye, Tarîx el-Melîk el-Zahir behsa kîkan kiriye. Eva eva serokaniyê dikevinin. Yê di nuh Iraq bêne ihtilalên kiriye, Matali Suud kiriye, Gayet Maram kiriye, Zibzet al-Athar Celiye kiriye, Dîroka Mûsil kiriye, Dewhet al-Wezara kiriye, çar qern tarîxa Iraqê de. Stephen Longcreek behs kiriye, Iraq li serdemên tarî Stanley Îngilîzî behsê kiriye, Hawadis Bexdad behs kiriye, El-Qebail ve Zeamat el-Kurdiye fil Asr Wasît behsê Kîkan kiriye, Xulasat Kurd û Kurdistan Mihemed Emîn Zekî behs kiriye. Bes evê kitêbê hindek şaşî tê hene. Kîkan kirine Ebasî, Kîkan ne Ebasî ne. Kîkan Kurd in û Kurdîbûna wan tu şek û şibhetê tune ye. Malpera 401 de. القبائل الكردية بحث كيكان كريه عشائر الشام بحث كيكان كريه الاقطاع عند الكرد شاملوفي روسي يزيدي بحث كيكان كريه عماد الدين زنجي بحث كيكان كريه الاكراد في العصر القرن السابع عشر الى القرن العاشر بحث كيكان كريه مؤلفه ارشاك بالاديانه gelek jêdera gelek nivîsera behsa kîkan kiriye. İthbateke delîleke ku miletekî kevne tarîxa wî giş nehatî nivîsandin, nehatî erşîvkirin, nehatî tewfîqkirin û gelek heleqatê diwendayî, xelekê diwendayî di vê tarîxê de hene. Demek gelek dirêj divê heta karbin kom bikin û biweşînin dabîner karibin bixwînin. Ez dixwazim gotina dawî tu ji me re bêje û em xeleka xwe bi dawî bikin. Rêz û silav ji te û ji temaşevana gişar re. Ez di xewna min de yê miletekî kan yek dest be, yek dil be, yek fikir be, yek memde be û miletekî pêşketî be û zana be û xwende be û valatiya tije bike. Û çavê gişa jî maçî dikim. Silav û rêz te go kîkan ez jî carna ez dibêjim ana kîkan bi tena xwe li gorî ana te tu li ser wan axivî peyivî bi tena xwe bi qasî çar dewletê anha li derdora dinyayê ê go hûn gelek dewleta nas dikin kîkan bi tena xwe bi qasî çar dewletayî kurdo tenê ji hevdû hez bikin ji hevdû neqeherin dijminaya hevdû nekin û em ê bi xêr bin û divê em bigên hevdû yanî em negên hevdû jî êdî bes e ev bindestiya me Di bin destê dagîrkera de û silav û rêz ji temaşevana re ta silav û spasîk taybet ji Fexrî Kîkanî re. Bimînin xweşiya be. Û zanyar silav û rêz ji te re zor spas. Sax, her çawa. Hûn bimînin xweşiyê de. Sax. Her serê min.